پشتی کو ناکۆکی و پرۆبلێم di navbera her du encûmenên Kurdî, Encûmena Niştimaniya Kurdê Sûrî û Encûmena Geliya Rojavayê Kurdistanê bû dîrokek dûvdirêj, bi sedema nêzîkbûna Kongreya Cinêfa di duan. Êrişên li ser deverên Kurdî di vê dema dawî da tên kirin, her du encûmenên Kurdî hewl didin bi kar û xebat ji bo nêzîkbûna her du aliyan û yekrêziya Kurdan. Ev e demeka Parlamentera Serbûxwe ya di Parlamentoya Tirkiye de Leyla Zana, şaredarê Amedê Osman Baydemêr xebatê dikin ji bo navberiyekê di navbera her du encûmenan de bikin. Leyla Zana û Osman Baydemêr bi şandek Encûmena Niştimaniya Kurdê Sûriyê re civiya. Di civînê de çend daxwaz diriya her du kesayetan ji Partiya PYD re şandin û piştre wê bi PYD re jî bicivin. Di civîna doh de Sekretêrê Partiya Pêşvero Abdulhamîd Hec Derwîş, Sekretêrê El Partî Abdulhekîm Beşar, Sekretêrê Partiya Yekîtî İbrahîm Biro, Cîgirê Sekretêrê Partiya Yekîtiya Demokrat Mustafa Meşayix, Sekretêrê Partiya Azadî Mustafa Cima Amede bûn. Qûnaxên ku Encûmena Niştimaniya Kurdê Sûrî dest nîşan kir ji bo gokarê siyasiyê hevbeş di navbera her du aliyan de bike evin. Baweriya ku di navbera her du encûmenan de nemaya divê vegerînin. Ji bo vê yekê divê PYD daxwazên Encûmena Niştimaniya Kurdê Sûrî bi şêweyekê nivîskî qebûl bike. Heger PYD ev daxwaz qebûl kir, wê derbasî qûnaxa duwem bibin û wan daxwazan cîb bikin. Heger xala duwem pêk hat, wê karê siyasî bi hev re bikin. û li gor zanyariyan hin ji daxwazên Encûmena Niştimaniya Kurdê Sûrî ji PYD evin. Ku PYD helwesta xwe li hember rejîma Sûrî eşkere bike û wan têkiliyan ji Kurdan re zelal bike. Herwiha Encûmena Niştimaniya Kurdê Sûrî daxwaz kir ku komîta ji bo lîkolîna li ser bûyerên Amûdê û gundên Tilxezel ya Herêma Kobanê werê ava kirin. û yek ji wan daxwazan ku hemû girtiyên siyasî di zindanên asayişa PYD de ne bên berdan, ku li gor berpirsên Encûmena Niştimaniya Kurdê Sûrî hijmara wan nêzîkî pêncî girtiya, piraniya wan ji Partiya El Partî û Partiya Azadî ne. Herwiha rêlpêşiya partiyên siyasî negirin ji bo ku çalakiyên xwe yên siyasî bikin. Encûmena Niştimaniya Kurdê Sûrî di dawî de dibêje ku heger ew daxwaz pêk hatin wê her du encûmen karê siyasiyê hevbeş bi hev re bikin. Ji aliyekî dinva hevserokê Partiya Yekîtiya Demokrat PYD Salih Muslim diyar kir ku her du encûmenên Kurdî, Encûmena Niştimaniya Kurdê Sûrî û Encûmena Geliya Rojavayê Kurdistanê li ser zindîkirina desteya bilinda Kurdî li Hewlêrê hatin bahev û got ev gaveke dîrokiya. Ji ber vê yekê Muslim spasiya hewlên Partî Demokratîk Kurdistan û Partî Karkerê Kurdistan kir. Hêjayê em li bîr bînin ku civîn dibin çavdêriya Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî de ne û Leyla Zana û Osman Baydemêr wek navberînkar rola xwe wê berdewam bikin.